Ve taswiru heyewanin alel hitani li ser dîwara sûretê heywana çêke heram e. Ve suqûfî li tawana ve keza alel erdî ser erdê jî heram gotine. Ve fî nescî siyabî di doqunma cila da çêke ala sihî kurê di doqunmê cila da ji ku hene atlêt matlêta çêdikin wî awa. Qala sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem Peygamberê me salatu selam li wî û alî wî be, Eşeddu nnâsi azâben yevmel qiyâmeti ellezîne yusewwirûne hâzihi ssuwar. Evanê ku van sûreta çêdikin en ê ku ezabê şidîd ji wan re heye vanan e. Çimkî roja qiyametê ji wan re tê gotinê kî we şeklê vî tiştî çêkiriye îcar ruhî têk nekî. Ve la tesqutu îcabetun bi sewmin yanî ku mer bi rojiye diye mer uzrê xwe neçe viya nabe uzr ji mer. Çima? Li hedîsî Muslim, Abu Muslim rahimahullah, Îza du'iye ehadukum ve huve saimun, yek hat gazîkirinê ew jî bi rojî be, felyucîb, bira cewab bide. Yanî bira here. Feîn şuqqa ale'd-daqî da'î sewmun, sewmu neflîn felfitru efdalu. Eger ê ku gazî dike eviya bi rojî be nava wan de xwarinê nexwe li xwediyê gazîkirinê zehmet dibe, felfitru efdalu, bifitire çêtir e. Çêtirê min îtmam sewmî roja xwe temamkirinê çêtir e. Çimkî bira madem gazî kir yekê bira qelbê wî xweş bibe. Ve în lem yeşuqqa aleyh li ser daîyê ê gazîkirox eger temamkirina rojiyê ne zehmet be jê re pê zor neyê, yanî nevêje ku evî mêrkî ji xwe dibê navê bi rojî me an nabêje ji xwe xwarina min naxwe, kisa nîn be fe îtmamu afdalu rojîkirina xwe temam bike çêtir e. Emma sewmul fard rojiya ferdê a nezirê olabilir, eva remezanê olabilir, fela yecuzul xurucu minhu ne durist e ku mere ji rojiyê derkeve, mudîfen kane mudeyyeqen kane ew muwesse'en çi dîqlî be yanî teng be wekî meha remezanê, ji van roja pê va zîreter remezan tune, ew muwesse'en ken-nezril mutleqa ma gotiye dê roj tu rojî bigirim nezra mutleq e ê ku nezre Ne yanî wextê wî wextê wî ne mudeyyeqa û mudeyyeqen wext bû yanî wext û mudeyyeqen Fela yecuzul xurucu minhu mudeyyeqen kane wekî meha remezanê ew muwesse'en ken-nezril mutleq. Tamam. Ve yustehabbu lil muftirî ê ku fitarا xwe veke el eklu xwarinê jî bira bixwe. Ve qîle yecîbu qîlekî gotiye na xwarin wacîb e. Ve eqellu hindikê eklê luqmetun loqmekî bixwe yeterî yanî en hindik loqmekî bira bixwe. Ve yekulu ddeyfu mîmma quddime lehu bîla lafzî Yanî mêvan tiştê ku jê re tê danîn li ser sêniyê bira bixwe bê ku lafza minel mudîfî ê ku wî mêvan dike bê ku bêje bûrin kerem bike bê wî jî bixwe temam dibe yanî îktîfaen bi qerînet teqdîm bi qerîna ku wat daniye berê elametê ku yêmekê te ye bixwe bî kemalil afiyet. Naam. În kane yenteziru hudure geyrîhî, Eger mudîf întîzara hazirbûna geyrê vî merivî jî dike, ê hîk dije ê werin, fela ye'kul bira nexwe heta yehdure, heta ew jî hadir bibe, ew ye'zenel mudîfu lafzen, ya mudîf lafzen bêje bûrin kerem ke. Wela yeteserrefu fîhî di yemekê taamê de teserruf nake mêvan îlla bi eklîn îlla xwarinê bixwe o qeder. Yanî rabe hinkî ve mala xwe jî naba. He? Yanî rabe hinkî ve mala xwe ya bide hinkî dinê. Wella berê min dî digot çû mala şêx nanê mala şêx dikirin cêbê dijî digot tebarik e tanîn dan zarokê xwe. He. Em viya jî. İşte naba belê. He? Nabe nabe belê belê. Ê va ji te re gotin dibêjin belkî qi şêx got tu nanê me bidizin şêx teberike. Yanî yanliş e no nabe em teserrufatî te nabe belê zilam kerem ke. Şorba mala şêx zanî yanî. Belê. Wela yeteserrefûne fela yut'îmu minhu ji wî xwarinê es-saîle yekî dîlencî wel-hirrete xatpisîk ve yecûzu en yelqeme yulqime minhu geyrehu bide loqmekirin ji wî taamî bi xeyrê xwe bide loqmekirin minel adyafî ji mêvana mesela gênckî heye em bêjin fedyoke nizan kare eyb dike bixwe loqkî têke şetelkî hebkî devî rake tişkî nake. Ya jî ew pîreka xwe ne dide pîreka xwe. Allah Allah wele me viya fam nekirin bêjin ama carna di cemaetê de însanê berê fedyoke bû. Wele Ne divê, divê meriv ku nanê ku dide devê pîreka xwe jî ew jî sedeqe ye ya zan. Ê ev sedeqe ye ma mêrik û jina xwe tev ser nan didin. Belê zan kirin. Ew ya hê modern çêbûye nizan. Belê. Wele welehu exzu ma ya'lemu ridahu bihi aştera. Dikare bigire tiştê ku zanbe rida mêvan xwediyê malê pê heye ye mudîf ye. Tabî tabî. Fe in şekke eger ku ridayê nizanbe û bigire harumel exzu exzul heram. Belê. Ve yehillu nethru sukerin ve geyrî. Ew cana ser serê bûk mûka da ya ser serê wan ê ku wan sunet dikin ser serê wan da şekir mekir. Mesela berê cêra, cêra çê dikirin û tişta dikirin cêra û cê bûkê cêr li erdê dixiste tiştê dizikê wî de pere mere û û şekir û û tişt û teba tev belav bû. Kellewzî welcewzî wettemrî biîd, biîdê me hebûn wele xet çûn ya xet. Tev, tev bi serê wan de dikirin belê. Gûz hebûn, xurme hebûn. Di ewana jî welew exzû ma ya'lemu ridahu bî ve yehillu nesru sukerin ve geyrîhî fîl îmlakî alel mer'e. Di îmlaka li ser pîrekekî yanî ku pîrekî bibe milkî wî yanî bi a wî te bibe a wî jî lî nîkahî bû nîkahê re efendim pîrekekî aniye îca kêfa wî jê re tê pera bi serê wê de dike şekira bi serê wê de dike dibê yanî şekira malê gwîza bi serê wê de dike dibê tu beyînê malê biîga bi ser serê wê de dike dibê tu qelbê malê. Dibê tu bexçê malê belê. Min got divê tu bexçê malê belê. Evan aneka jî di çimkî me weke lîban kelîma got gerçek tune ye jî çimkî gûj di şeklê mêjî de ye û biîr jî di şeklê qelb de ye ew ya jî ji qelb re baş. We fil xîtanî di sunetkirinê de yanî yekî tebî sunet dike evana. Efwen ez ona Minê me got Nesr Sukerî we xeyrî fîl îmlakî û we fîl xîtanî. Efwa ser wê derve ne. Fîl îmlakî û wel xîtanî. We fîl xîtanî me. Wela yukrahu fîl assah ne mekruh e di qewlê assah de ku şewka wan bigire yanî ji tu re. Nesra wan nesra nesra wan me nesra wan ne mekruh e. Nesra wan ne mekruh e. Lakînne lewla terku neke çêtir. Yanî top neke ya lê bela neke. Na na nesrê neke. Ha nesrê neke. Weqîle yukrahu çima lîddenaetî fî iltîqatî yanî yekî ku destê xwe rajê kê wan bigire xelq ê wan kêm zane, duşuk zane ew ha. Fî iltîqabî bîl întîhabî ku ew ji wî baz ji wî distîne ew ji wî distîne hema ecele kê ji ber kê zift kiriye. Weqed yaxuzuhu min geyrihi. Ehedun ila sahibin nesarî. Weqed yaxuzuhu min geyrihi ehebbe ila sarin nesarî, sahibin nesarî. Cana ji xeyrê xwe digire, qed yaxuzuhu min geyrihi îbare dikarî bixwînî. Ez wina weqed yexuzuhu min xeyrihî ehebben îla sahibin nesarî, ehebbe îla sahibin nesarî. Weqed yexuzuhu min xeyrî ehebbu îla sahibin nesarî. Yanî en sewimliyê ê ku xwediyê Yanî ev jî eta bi ser wê de maye ha. Yanî kurê wî jî cana kurê wî jî diçe berev dike. Yani ev ê ku. Yani hepî wî tê berev dide. Halbukî yanî mervê wî, yaxinê wî. Ê bira bira wê denaetê divê bê denaetê bi wan re neke ha. Mele. Ê wala wa wa dibe yanî memleket de jî ev hawa hene. Mele mele. Ve yehillu iltiqatuhu ve terkuhu ewla. Ew tiştê ku tê ser serê pîreka tê avêtinê yan ser serê bûka ve ya xwe li ser serê wanê ku tên sunetkirinê kare meriv bigire hema meriv negeçê. Ke nesrî çawa nesir helal e, îltîqat jî helal e. Îlla îza arafe enne nâthire lâ yu'siru ba'dahum alâ ba'din ku bizan be ê ku bi ser serî de bela dike ew ya teqwiya hinka li ser hinka nake yanî jê re tev weka hev. Tercîha, tercîha hinka ser hinka nake belê. Û welem yeqdehil îltîqatu fî muru'etil multeqtî ê ku mesela berez de di ser heysiyeta wî jî pê naşkê. Tamam. Ew wisa be tişkî tune. Fela yekûnu terku ewla terk ewla tune yîne bira berez de. Wela yexfa kerahetul îltîqatî tefrî'an ala kerahetin netrî. Nexefiye ku îltîqat Mekruh e. Yanî berevdan mekruh e, tefrî'a li ser ku nesr jî mekruh e. Çawa nesr mekruh bû, ev ya jî eynî eta bi ser wê ve ew jî mekruh e. Ew ya di qewla, hingî qewla. Belê belê. Ve yukrahu exzu nesarî minel hewai, hê li hewa ye û destê xwe bavê jor de bigire mekruh e. Te îca exza wê bi îzarîn ew xeyrîhî yanî guhêka wê pir dikeve giha. Erê. Fein exezehu kezalike wisa bigire, ew ilteqetehu yaxud ji erdê bigire, ew weqea fî hicrî ba'de bastihî lehu piştî ku fire kir ew jî hat ket pêşa wî, ne were bi xwe hat ket pêşa wî, lem ye'xuz mînhu jê nagire we yemlikuhu. Nasê de we lem yu'xez mînhu jê nayê standin. We fein exezehu kezalike ew ilteqetehu ew weqea fî hicrî ba'de bastî piştî ku hicra xwe dawa xwe fire kir û kete dawa wî lem yuxez minhu cê nayê girtin. We yemlikuhu ev ya dibe malikî wî. Dibe malikê wî. We in lem yebsut hicrehu lehu ji bo wê nesarê la yemlikuhu nabe malikê wî çima? Liennehu lem yuced minhu qesdu temellukî. Yanî haya wî jî ku ê bi niyeta ku ê bikeve pêşa yî ê bi ew bi ê wî bi wê niyetê li bû tune ye haya wî jê tune hema bi xwe xwe hatiye kete pêşa wî ew jî pêşa yî vekê ne ji bo vî awayî bi ketina pêşê nave malê. Mele. Wela. Fe'ele. Li'ennehu lem yuced minhu qesdu temlikin wela fi'lin. Wela fi'le. Ez ona, li'enne lew lem yuced lehu qes qesde temlikin wela fi'lin. Li'ennehu lem yuced minhu qesdu temelluki wela fi'lun. Çawa fi'lin ata ser ku vat kiyo? Lem yuced minhu qesdu temelluk we lem yuced minhu fi'lun. Fi'la girtinê pê re tune. Qesda fi'lê eva bi ser temellukê va be çêtir nîne? Kê derê? Qesdu temellukin û qesdu fi'lin. Qesdu jî dibe û ema qesdu fi'lin olmaz ya. Fi'l pê çê nebîye ya. Ê tamam. Qesd nîne fi'l pê çê. Tamam mesela hata. Tamam ez kerem ke kerem ke her her. Rehet e. Naam huwe ewla biyem min xeyrî piştî kete pêşa wî ew ji wî ji ê din daha ewlatir e. Men. Welew exezehu xeyruhu lem yemliku yek ji pêşa wî derxe têk destê xwe nava ma. Men. Welew seqete min hicrihi ji pê dawa wî derkeve qabla en yeqsuda exzehu berî ku hê niyeta ku ê bigire tune û ji pêşa wî derket. Ew qame feseqete ya rabû û ket betele îxtisasuhu bîhî îxtisasek pê Men. Yanî artıq dibe malê erdê kî rakirî ê wî. E e belê belê. Welew nefadahu pêşa xwe re ew kir. Weşand Silkelemîş kir. weşand weşand. Pêşa xwe weşand. Silkeleme weşandin ne nexey. Ez olan tu çima bi tirkî dibêjî? Ya nate bîra min kelîme. Lê ez zanim ha zimanê te ser tirkî ya. Kelîma şekir nate bîra min. Belê belê weşand pêşa xwe weşand. Kema lew weqe'a el ardî wekî bi xwe bikeve ser erdê. Belê. Em ê kî ji ya jî bixwînin. Wala em ê kî bixwînin. Ya hindik bû belê. Bismillahirrahmanirrahim. Îca na ji mêrik jinikê wî gelek hen e û îca ew ê nava na jinika teqsîm bike, teqsîmatiyê nava jinika da çêke û hinkî jinikî neylin mêrik bê nava ciyê wan ka wê dûrma wan çawa. Belê. Kitabul Qasmî. Yanî sê çar jinikî wî ne gere teqsîm bike bi fethil qaî, qafî û wen nuşûzî û jinik neyle mêrik bê nava ciyê wê we ya neyle pê re îlîşkî bike ka dûrma viya çi be. Mene zilam. Yextesul qesmu bi zewecatî. Mene. La yetecawezuhunne ilel îmaî. Xas e teqsîm bi jinava yanî ê ku nîkahlî nî. Yanî di La yetecawezu, tecawuz nake, teqsîm hunne ji zewecata ilel îmaî bal cariye van. Erê, di wan de jî teqsîmatî Yanî lazim nake. teqsîma cariye tune, yanî kîngê cariyê li kê derê din, kê ya goşe pîşeyê xwe dî. Men. Fela heqqe la heqqe lehunne fîhî di teqsîmê de. Men. We în kunne mustewledatîn welew kî ewan cariya ji wan sebiyê seyîdê wan jî çêbûbe ku daha nayne firotanê û piştî mirina mêrik hur dibin jî vana anêka evana bin jî dayî ji wan re teqsîm tune. Men. Qal Allahu Teala Rabbê me di Quranê Kerîm de Xaliqê me ew e emrê wî ev e. Fe în xiftum ella te'dîlû fewahidetun ew ma meleket eymanukum. Fewahideten e zora ma ne fewahidetun e. Fewahidetun e ya fewahideten e? Fewahideten e ayet e. La ayet wahidetun tê bîra. Felwacibu wahidetun yanî demek ya. Mele mele. Zatî vê meselê apo Xelîfe El Mansur gazî Îmamo Ebû Henîfe Rahîmahullah radiyallahu anhu dike dibê îmam dibê Xwedê çend jina helal kiriye dibê walla Xweda ayetê dixweyne dibê dibê jinik dengê îmam tê te divî mêrikê nas dikî jinik dibê erê walla nas dikim dibê Mansur dibê ha dibê walla ji te re heram dibê çima ya dibê tiştî Xwedê helal kiriye tu bi devê xwe neverî jina xwe re bijî tu bi devê min didî gotinê. Demek tu ji vê jinikê ditirsî. Ku tu bitirsî tu nikarî edaletê jî bikî wela heta ev jinike ve tu jina bînî ji te re heq. Û îmam der. Men. Û paşê ji îmam re ew dişîne. Yanî hinkî hediya mediya dişîne, îmam hediyê wê dûr dişîne canê ke îade dike. Divê me emrê Xwedê gote me qey mecbûr te gotiye van tiştan. Men. Belê ev jî çû. Ez wina ew ma meleket eymanukum. Fewahidetun ya wacib yek pêva gere win neynin ku nikaribin edaletê bikin nava wan de wekî yê ana ew ma meleket eymanukum yaxud jî cariya bî. Cariya bî. Eş'ere zalike yê elan dike bi ennehu la yecibul adl lezî huwe faidetul qesmî fî milkil yemînî. Ev ya îdîatê ku divê fewahîdetun ew ma meleketê îman bî. Ya tek jin yan carîye û nê ji xwe re bînin, ji zêdey jinkî pê ve hûn nikarin edaletê bikin neynin. Ev ya elan dike kî ku edalet di carîya da el edl lezî huwe faîdetul qesmî fil milkil yemînî ne wacib e. Fela yecibul qesmu fîhî, qesm di milkê yemînê de ne wacib e, lakîn yustehabbu, sunnet e, key la yehqede ba'dul îmai ala ba'dîn, ji bo ku heseda hinkî cariya li ser hinka çênebe. Wel miradu minel qesmi lizzewcatî, mirad di ayetê kerîme de teqsîma jina ye. Yanî teqsîmkirina ji bo jina, yanî her şevê bi yekê razê. Wel eslu fîhî, esil di teqsîmê de el leylu şev e. Yanî bi şev ba yekî bê gere îla bi rojî li balê be ne wisa ye. Yanî bi şevê li ba yekî razê royan şeva nêkar li ba ya din razê bi roj li ba kê derê dibe çawa dike ew. Divê kî kema seyetî pê were înşallah. Wel eslu fî el leylu en yebîte îndehunne. Wel eslu fî el leylu kema seyetî. Tamam. Dewam En bike. yebîte îndehunne bi şevê li cem wan re ke. We la yelzemu zalike îbtîdaen. Ji ewil ve ne lazim e teqsîm. Hê nû aniye ya heqê wê ye. Liennehu hequhu felehu terkuhu, Ewil heqê mêrik e kare terka heqê xwe bike. Çawa yanî? Ve innema yelzemuhu ma tadammenehu qewlul musennifi ve men bate inde ba'din nisvetin lezimehu en yebite inde el-aherine inde men beqiye. Yanî mêrik daha hê nû jin kanî. Dengê min tê te? Evî mêrkiya neke heta neşe ba şevkî li ba yekî nemîne ne lazim e li serê şeva neka li ba dibe şeva dil ba dibe şeva neka li ba dibe. Yanî ku dest pê. Hingî ku yê ba yekî ma a îca wê gavê Dest pê dikin. Wê gavê lazim e hingî weka bi xandî ku maye li ba wê ew qe jî li ba ê neka ê neka ê neka bimîne. Tamam. Yanî ji ewil de hema sê heba aniye wekî ereba cana çar heba, sê heba, du heba bi hev re tînin û xwe dikin milê wan hinkî din pêşî hinik din paşî hinkî kêlekî wisa dikin. Yanî heta ku mirî dest bi teqsîmê nekiribe hema ji ewil ve teqsîm e. Mene. We men bate inde ba'dî niswetihî ê ku şeva xwe li ba hebkînkî pîrekê xwe derbas kirin, lezîmehu en yebîte, şeva xwe derbas ke, inde men beqîye mînhunne, ewan jinkê mayî. Feye'sî bi terkîhî, gunekarî, gunekar dibe bi terka ku li cem ê dinêka şeva xwe derbas dike, li cem wan derbas neke gunekar dibe. Teswiyeten beynahunne ji bo musawata di navbeyna jinikan de. Me. Sewaen bate indel ba'dî bi qur'etîn çi bi qur'ê mabe li cem hinka em la çi ne qur'e. Me. We seyetî wucûbuha wucûba qur'ê lîzalîke ji bo teswiyê wacib e. Me. We la tecîbit teswiyetu beynahunne fîl cîma'î. Di şev raketinê de îlla her yekî şeva wî, şeva wî, şeva wî. Ama di îlîşkiyê de jî gere wî jî teswiye be ew ya ji quweta însan dere. Ê ji xwe ku wisa be ew ê ew ê ji quwet keve. Ve xeyrî min el îstimtataatî ji îmtîtayê de nêka filan ew ya quweta însan dere. Lakîn yustehebbuha ma ala kulil hal dîsa jî sunnet e. Di wî de jî teswiye bike e musteheb e. Di wir de jî teswiye karibe bike sunnet e. Belê belê. Ay ay. Welew arada anhunne we anil wahideti ji tamamê jinika berê xwe pişta xwe bida wan bê wel ne'w delay dê bes ew yeyê ji yekî elletî leyse tehtehu Xeyruha yanî ku hepî tenê ye ku o pişta xwe didê kê îlîşkî pêr nake. Felem yebît îndehunne wela îndeha yanî ne li cem ewan gera wexta ku pir bin we yaxud li yeka yeka tenê be û li balê şevê ranekeve. Lem yesim gunekar nabe. Çimkî. Yani uzun süre wê bê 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 ew bêle bê sûc ama neçe balê ev ya yani heqê jinikê nakeve stînê. Heqê jinikê heta midekî ye wî mide qediya ev jinê bi qelpiyê digire ya îşê xwe pê diqedîne ya jî wî berdide. Nasa. Wî dibe ba heta. Ê mesela îro wisa tune ama yani kî be gunekar dibe ne wisa? He? Çi? Zemankî dirêj çar me, pênc me, salkî, neçe balê, vanê ku lê dixin diçin alî batiyê wan awa pîrekê xwe bi tenê dêlin. Wala pêvî Hezretî Umer radiyallahu anhu di nava soqaqê Medînê de derbas dibe, jinikekî şerqiya dibêje, di wê şerqiyê wî de dibê eger tirsa Xwedê tune bûna û heya nîn bûna û efendim Heysiyeta zilamê min nîn bûna, heysiyeta aîla min nîn bûna, li herreke mîn hade serîrî cewanî bû. Wela ana vî textê felserê me, ew ê vî textê me ê salamîş bikirina. Hezretî Omer got deng tê kî teqîb dike ev ya kî bû, ev çi pîrek bû. Paşê tê famkirinê ku zilamê wê çiya xezwê ne li mal e. Gazî Hezretî Hafse û dike û gazî gelek pîrekê tecrûbelî dike, divê pîrekî bê mêr kare çiqa kare îdare bike. En fazle divê kare îdare bike çar meh. Belê. A îşte ji wî pê ve divê ê ku çar mehê wan qediya min kesî nigire bila li derve nemîn werine malê. Eger ku edaleta Apo Umer hebe radiyallahu anhu yanî zilam çar meha zêdetir ji derve gere nebe. Belê zilam. Welew arada anhunne ew anil wahideti letî leyse tehtehu geyruha wela wê gavê lem yethem gunekar nabe lima teqeddeme keda lew arada anhunne ba'del qesmi wetteswiyeti beynehunne muddeten caz. Yanî mesela Em vê şevê teva eynî wek hev kir qedandin û hinkî bêda bîna xwe bide rojkê bi şeva tenê rakeve şê xwe dînlemiş bike dîsa. Belê. Ve yustehabbu sunnet e ku en la ya'tilehunne wan boş neyî. Ha. Çawa? Bi en yebîte indehunne cema rakeve ve yuhsînehunne wan muhafaze bike yanî bîlîşkiyê ku çavê wan li derve nemîne. Men. Ve kezel wahidetu yek be jî dîsa Sunnet e ku çi bike, cemê rakeve û îlîşkî pê re bike ji çavê wê li derve nebe. Menê. We edna derecatiha Seyda, We en la yuxelliha kulle erbe'i leyalin an leyletin. En la yuxelliha jinikê boş neyle her çar roja de şevekî boş neyle î'tîbaren bi men lehu erbe'u zewecat. Madem Xwedê çar jin helal kiriye, yanî ji çar şeva îla şevkî li ba jinikê rakeve, îhtîyaciya wê hebe, îhtîyaciya wî tene. Mene. Mene. Ve yestehiqqul ezana selatê ew kê ne? Mene evê evê xutbê ne ezana cum'ayê ne. Ew ez barî ecele dikim. Mele ez van kerem kir. Dixwazî bisekinin, Westehequl qesme merîdetun we retqaû we qernaû. Seyda te te hê 20 deqa gotiye tu çi ji kirî jî bêje. He? Me 20 deqeyî xwendiye. Hingî We yestehiqul qesme, misteheqê qesmê ye merîdetun a nexweş we retqaû eva bi goşt cî kê de we qernaû hestî tê de ye we haidun we nifesaûn be jî Li'enne el-meqsûde minhu el-unsu lel-wet'u. Ha, xweş. Yanî heqîqeten meqsûd ji pîrekê gaya wê ku zilam terka mala bavê xwe, aîla xwe, her kesê xwe dike tê xwe mêrik ve digire, gaya jê ku mêrik kêleka wê de rakeve, teqwiya wê be, hevalê wê be. A meqsed jê ev e, ne ku îlîşkî ye yanî. Ve yestehiqqul qesme merîdetun la naşîzetun. Naşîze kî ye? Ey xarîcetun an taatî zewcî jî taa mêrik derketiye ji xwe jinê ana tev naşîze be. Belê. Ke en xerecet min meskenîhî bî xeyrî îznî ji mala wî derketiye bê îzna wî. Ew lem tefteh lehu l-babe liyedxule tê ber derî derî lê venake. Ew lem tumekkinhu minha Lê ji mêrik jinikê dibê dibê kî em ji xwe ra îşkê wa bikin, îlîşkê xwe bev ra çêkin, jinik jî qebûl nake. Feyna vê jinika la testehîqul qesme, ne misteheqê qesmê. Teqsîm jê nake. Ve îza adet îla taatî la testehîqul qedae. Wexta ku vegere jî ew midê ku bê wê derbas bîye gere wan şeva wê ra derbas bike ew jî kîsê wê çi. Wel mistehequ aleyhî el qesmu, mistehequ aleyhî li ser mêrik teqsîm e. El qesmu. Kullu zewcîn aqilîn. Seyda, Wel mistehequ aleyhî el qesmu. Wel mistehequ aleyhî el qesmu, ev ê ku teqsîm li serê misteheq ew kî ye? Wel mistehequ aleyhî el qesmu ev e. Ê ku misteheqê li serê teqsîm, kullu zewcîn aqilîn balîxen kane ew murahîqen reşîden ew sefîhen. Aviya li serê teqsîm. Yanî ê ku teqsîm li serê lazim e gere teqsîmê bike, zilam aqil, balix, çi nexweş, çi murahîqen, reşîden, murahîqê reşîd yanî nêzî bilûxê ye ama bi aqil e. Yan sefî ye, bêaqil e. Fe in weq'a cewrun minel murahîqî fel îsmu ala weliyîhî. Eger zulmeka mêrikê murahiq li pîrekê çêbibe, gune li ser weliyî murahiqê. Belê. Bi xîlafî sefîhî, însanê ehmeq na, fe îsmu aleyhî, gune li ser sefîhî. Belê. Çimkî sefî balix e, bi aqil e, balix e. Belê zona. Em bisekinin li vir a. Tu zanî zona. Em bila bisekinin. Tamam bila li vir. Tamam esabekumullahu xeyr. Hindik ma, evî celda cê.